Babê te wêrano delal bêrîka bi bêrîka berê biralê şinata tu min gewrikî yektayî xerdelê. Gezê bi heyrana şevanî bê şeva li qerajê baş bikê lêrikî dawdê quçi mirdêsê. Nima bêna çitur ewaga qulra bacikê rextê Almanyê zincîra saetê vê barê bûmî bana qulba bê xwediya kemerê. Ay delalay delalay delalay. Ay delal bi diyara ketim û bandî Delal diyara ketim û bandî Min ê hesrê çavê reş û bilek ser xizêmê zêrin dehêmê esmer de dibarandî. Bira Xwedê deynim ala fêsad û gelaca erd û xom û xêr nexwaza germekî ji germê avînê çelî payîzê destê min û bejna zirav xelkî delal jev qetandî. Ay delalay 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 sürgün o. Ay delalay Delal ew çi malekî min ji mala wê da Emrê min jê re biyo kunik û ebekê di wê malê da şaniye şima walî bi serê wê zeriyê da Ev ê baba diribûna kê û kê da diribûna Eyşa Xelî girêdana xesa Helîma şehîd be girêda delal Ji min re bûyî mîna keylekê ji xeyalê Elî û Selê û Musalê donzdemeyê Xwedê qutû beratê wê kêrê da Xwedê Teala bira bikira mirazê miraz xwaza delal miradê min û bejna zirav xelkî delal Delal ser û binê vê mehê da mîna mirî da negob xwe ta bavê semo kalkê wê da xwe. Ay delalay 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 sürgüno. Delal birana ta berfahêdî lê nexisal ximî qerejraxê dîrega welatî şêxal qerajê baş bikê xwe neda qonaqêdî. Gezê ji delê re bimiyama xişmekî ji xişmî kanî xezala delal hol biyame ji ber tumê hewşanî. Sibey bira li pê min hata şîngina xilêta qorîna têjî bira nebiya hayîna bê bavî seydî delal. Wî delalay delalay delalay. Temaşevanên hêja em gihîştin beşa xwe ya sohbetê temaşevanên hêja ku di vê beşê de bi taybetî min behs kir min got deheb mêvanê min hene deheb ciwan hene me muzîkê zêdetir îro me behsa vê muzîkê bikin û me muzîkê her wiha li vê derê bêjin di mêvanê me me bi awaza em bêjin şêwaza tarza Rihaliyan Urfaliyan her wiha em me dest pê kir mêvanê xwe bidim nasînê ku Hîkayeta wan jî, çîrokeka wan jî heye ku dest bi karê dengbêjiyê kirine û her wiha ji ku dirine me wan ji nêzîk ve nas bikin. Deh birayê hevdû ne. Her du jî ji Siwereka Rihayê ne. Ahmet Küçük Bayrak îro hatiye. Serçavar hatiye Ahmet. û Zehat Küçük Bayrak hatiye. Zehat çi bixêr hatî? Ser çavar hatî. Û çawan baş in îşa? Baş e derbas biçim. Û ji Sîweregê ne? Navê gundê we Çepnî bû ne? Çepnî. Çepnî. Erê Çepniya Küçük Emera. Küçük Emera. Erê. Kurdin zêdetir yan Zaza hene? Na Kurdin. Bi axlebî kurmancin wê derkê de. Erê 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 bi rastî. Ca pêşiya bernameyê wextekê me çêbû ku me Ahmet re xeber got Ahmet û çi karî dikin yanî ev tabî ji ber ku karê dengbêjiyê qadek tune ye ku meriv jê pere qezanç bike yanî ji ber ku tamam müzisyenî ya jî em bêjin stranbêjî tamam elle heye ama ji ber wê ew em got çi karî dikin Tabi karê Urfa'yê de çiftçîtiye, cotkariye. Erê cotkariye. Çeka tenek behsa xwe bike, û ji kê derê ne, û çawa nin, we çawa dest vê çîroka dengbêjiyê kir Ahmet? Ev dengbêjî û tembûrî em bên sala 2008 de me dest pê kir, me bi xwe çayê dest pê kir, min birayê xwe bi tev min rabû tembûr da dest wî, min got tembûrê lê xwe bira û ez ê jî bibêjim. Te da zehat yanî? Erê min da zehat. A ji ber wî karê me çîpçilixî yî. Em çîpçilixî erd radikin datînin cotkarî yanî em bibên. Belê. Vaya yanî. 2008. Eh, 2008. Em bibên 10 sal bî. Ev tabii îlekî meraqek heye. Rast e. Yani mesela hunermendekî wekî İbrahim Tatlıses ku Urfayê derketibe. Erê rast. O gelek kesên ew kê mesela em bêjin li Urfayê hebin îlekî meraqek heye. Rast. Ca meraqa dengbêjiyê ayrî ye, ca zehat mesela divê karek hunerek jî destê meriva de hebe ne wisa zehat? Ku meriv karibe lêxe yanî. Rast. Ev yanî ji xwe meraqa me hewesa min jî apê me Ayib, Ayibê Küçük Ömer e ew saz lê dixist, ew jî dengbêjekî bi nav û deng bû. Ew nika îxtiyar bû ji dest ji ber xwe saz ji dest xwe danî yanî wer li me li wî nerî me got. Îxtiyar yani bû peyê mezin êdî nikare. Me ji dest wî saz ra kir em nika li şopa wî diherin. Şopa wî dewam dike. Yanî ji malbatê ew heye pêşengê wê nesa derê we ew heye Ew ku we jê dengbêjî de. Dengbêjiyê de. Erê dengbêjî de. Zêdetir ê kîja digo apê te? Ayibê Küçük Ömer a jêr dibêjin. Ayibê Mistefê gelek kilamî wî heyî em ê gozê em bibên delalê Qeregê çî dibên. Belê. Eva delalê ana em ki bibên wekî dê gelek kilamî wî yê anuha wendabûyî em bibên. Heye. Belê. We wan tomar kiriye, we wan qeyd qeydeyê wan Ji ber zatî em bibên min got eva niha kilamê min got delalê a niha min got xwe delalê wî yê ji wî heya niha hatiye. Apê min niha yê peyê mezin e. Yani kal bû êdî nikane bibêje. Heta sala çinî jî em wer rûniştibûn me carê saz lê xist me got apo tê bibêje. Got ez êdî ji min çûye ez êdî nikanim bibêjim. Yani peyê mezin e. Ama ku em ê êdî zindî bikin yanî ew kelamê mirî. Gundê we mezin e? Gundê me ne Çepniya Jorî, Çepniya Jorî bû, Çepniya Emeriya. Çepniya Küçük Emera. Küçük Emera. Erê. Erê. Ne wer mezin e, 35 şel mal e, qas yani. Mesela di gunda kesî ji xeynê we, ji xeynê apê te mesela. Heye keseke bi muzîkê re eleqedar bibe ya jî bi dengbêjiyê re bi taybetî. Tine yani. Na, tine. Emin. Tenê tenê we girtiye. Tenê emin erê. Ez bawerim niha li gundcên me temaşe dikin newsa te haya gundiya pê xistiye yan yan te bi dizîka hatine. Na wela dizî nehatine. Hemû malbata me niha li ser TRT Kurdînê me temaşe dikin. Li vê derê em silavek ji wan re bişîrin. Bira eyb û şerm jî çê nebe. Rast. Malbata we de te got ji xeynê apê te kes tine. Na ji xeynê apê me kes tine erê. Di û dertên daweta jî? Na. Nayên, naçin daweta. Erê sal em bên li malê yani eva tembûrî û dengbêjî li kilamê li ser evînî em bibên dengbêjê dengbêjiyê ê wendabûyî ji xwe ber va em bên kilamên kevn. Belê. Ser wan em Ser wan û dixebitin, wan jî tomar dikin, heta ji hebe û wan jî dibêjin. Erê, rast. Ez varim îro stranên dengbêjên kilamên yên ku li ber wendabûnê ez varim niha li tûrikta tije bûne. Hinek îstek jî tên di nav bernamê de belkî hinek stranên bi hereket jî daxwaz bibin û neyê hereket jî dibêjin yan tenê Ahmetiyê dengbêjiyê dibêjin. Heta niha me negotî û em bên xebata min jî ser tuneyî. Ez bibê me zanibim na yani. Ji xweş got çiqas destê me were. Heta ji destê were. Heta ji destê me were me bibêjin. Zatî dawiya bernameyê kilamekî me yek hereketlî heye. Tamam gelek baş e. Ca tena çi bêjin çi di sirê de heye çi di dorê de heye? Rê de perçekî me wendabûyî ew jî. Yekî wendabûyî ye navê ji ber xwe xwedî navê xwediyê wî çi bû? Xwedî em nizanin tu ya dev jê berde xwedî bela xwe bide te. Norê ke kes. Ev zêdetir mesela wextê ku hûn kilama û dibêjin. Mesela çîroka wan jî hûn hîn dibin? Çîroka Mesela vê delal haye mesela. Erê ez ba delalê em bibên gavka dinî min got ji ku hatiye li ser çi got hatî gotin em bibên çîroka wî çi ye wiya dipirse. Belê. Wa wele wer mesel em nexebitîn. Ez ez bawer im piştê vê ber bernamê xebateke wisa hin zê xweştir zêrintir e ji ber ku mesela meriv stranekî kilamekî zanibe û meriv jî ca çîroka wê jî çîroka wê zanibe hin xweştir e yani. Belkî Hûn hinek mesayiyeka dinê ji li ser ber apê xwe hûn ê rûnên hûn ê bêjin apo ceka bêje. Îja mesela yê bêje. Rast. Belkî hezkiriyeka wê hebe, belkî dilî wî ket bê yeka dinê, belkî tiştekî ku em min nizanbin ew ê derkeve holê. Ê hê hê ca ew ê çi derin. Temaşevan îja daxwazên we jî tên li ser ya Facebook, Twitter, Instagram û dikarin mesajê xwe xeta me ya WhatsAppê jî mesajê xwe dikarin bişînin heta ku ji destê me be îro me dengbêjî em ê bêjin. Tê kîja bêjî ca Ahmet? Çi sirê de heye? Kilamekî me yê Xwedê bela xwe bide te evînî yemî wiya bibêje. Xwedê bela xwe bide te evînî. Allah Allah. Herîn ki wer kilamekî ew e. Dika kerim. Em dest pê bikin. Dika kerim. Nizam bû evîna te derewe Sonda te dida min bûye eleme Min nizam bû evîna te derewe Sonda te dida bû min eleme Ez man ber deriya ax wê kesî Xwedê bela xwe bide te kes nekeve dilê te Heya sabim dinyayê kes negire destê te Tu yekî dil kevirî tu jiyana derewî Te rojê min kir tarî ma tu ji Xwedê natirsî. Xwedê bela xwe bide te kes nekeve dilê te Heya sabil dinyayê kes negire destê te. Tu yekî dil kevirî tu jiyana derewî Te rojê min kir tarî ma tu ji Xwedê natirsî. Evîna min ji te re giran e Tê nikarî hilgirî talan e Evîna min ji te re giran e Tê nikarî hilgirî talan e Bes êdî çavê min te nebîne. Xwedê bela xwe bide te, kes nekeve dilê te. Heya sabin dinyayê, kes negire destê te. Tu yekî dil kevirî. Saeta xweş be, saeta we xweş be ya. Ez tirsiyam min got Xwedê bela xwe bide te. Min got belkî tu ji birayê xwe re dibêjî. Aya saeta we xweş. Di vê navberê de gelek mesaj hatin. Caz hineke berê xwe bidin mesajên wan jî ku ji gundê we jî mesaj hatine di vê navberê de. Ez bêjim gotine Kî ev mesaj şandiye? Ahmed Zahadîn. Ahmed û Zahat stêrka şevê dixwazim gotine. Stêrka şevê. Heye di rêzê de. Heye me got ya me di dawiya bernameyê de. Stêrka şevê ev ya we ye. Ya ku we nivisandiye. Va tu bê hevalekî me ji sirekê nivisandî me ji wî girtî. Yanî em bê ney dengbêj. Belê belê. Hûn ê wê jî bêjin înşallah. Wisa? Siwerekî gundê Çepiniyê Hozanê Nû gotiye. Bekîr Küçük Bayrak mesaj şandiye. Bavê te? Welle. O xoşkanê fotoğraf jî hatiye dikarî fotoğrafê van her du lawikên me yên delal bavê wan jî ev ne bavê we lo. Genc e, pir genc e. Pir genc e, erê rast e. Kura pir genc e. Erê erê. Welle ev e. Ew e bavê wan pir genc e. Min digot belkî ne ew e ji jî genc e. Bekîr Küçük min tîk avête xwişka Henîfe li WhatsAppê de. Mustafa Ostan ew jî mesaj şandine gotiye heyrana te me. Silav û rêz gelek spas. Wê serçava ji Urfayê û Urfaliya êrîşê me kiriye hawara xwe de bisekinin. Gundê Ömer ya fotoğrafê bavê we jî niha li me temaşe dike. Fotoğrafê bavê em dikarin neyên wê serek aha. Ev e ne wisa? Rast. Xwedê jê razî be silavê xwe em jî bikin. Meraq nekin kurê te wana li li ber me ne mêvanê me ne qe meraq nekin. Ew ku nekin. Hatine ji xwe re dikarin em li vê derê ji xwe re sohbeteke xweş jî dikin hev dûra. Ahmet Zahat re silav dişînim. Kî şandiye vêna? Navê xwe nenivsandiye. Hebiya kalbûn tune biya. Here mirin hebiya kalbûn tune biya. Ê. Hebiya kalbûn tune biya. İnci zam wêna sirê de hebe. Yo maşallah zaf silavat tên ku kalê min bavê Fexriya. Rica dikim gotiye li benda Fexriya pîrka min e. Çi ye? Kilama bavê Fexriya. Bavê Fexriya heyran qurban bigoyro dinya. Gelek kilamek xweş dengê xweş. Axlo nabe sayî. Dengê Dengêm ketiye. Ez wisa bejim. Min serma girtiye. Te serma girtiye. Êca Ahmet hûn Bêje. Hûn çi dikin gund rewşa we çawa ye roja we çawa derbas dibe? Wele baş roja me em bibêjin zemanê me ana wexta kar û îş û em bi xwe sebze diçînin em bibên îsot. Bisekine me ana ji we ji kar derxistine wisa. Hûn ana arazî bûn yani. Erê. Bi rastî em arazî bûn ana. Em bibên xebata me li hemû li ser îsotayî. Belê. Îsota da çi? Erê zatî Urfa jî riya wî li ber îsot yani em bibên bi navê wî ew. A tam em bên em di zemanê xebatê de yî. Çinandina wan e yani. Erê niha em bên hasada wan em bibin. He hûn diçinin Erê wan tom dikin. Tom kirina wî em bibin. Yani evana hişk dibin yan Vana şinayî têne firotanê. Bi sor dibe em bibên pul bîber dibe dolmalix salça yani ji ber wî ya. Tabii ez hetim vê meraq dikim ez dibêjim herhalde Urfalî zêde îsotê dixwin. Eger E tamam ez ji Diyarbekir im yani em jî nîzîkê hevdû ne yani em hemşeriyê hevdû ne em bêjin eynî herem heye. Wallah ez jî îsota dixwim min dengê min naxwe xweş e. Tabii ev ez bawer me sinetek hunerek divê hebe ji zaroktiyê de divê meriv dest bi vê yekê bike. Hewa ye, av e, xwarin e, vexwarin e. Elbet dê bav jî elbet muhîm e. Dengê bavê te çawa ye? Wala heta niha tu cara me dengî wî nebîstî ji hêlan bibên ji kilama û dengbêjî de cara negotî. Negotiye. Yan 20 salê xwe min nedî. Belê. Ha ji xwe ber herhalde mîna ji apê me va wan bibên hatin giha me. Berê di nav xaniman de jî dayik û mesela keçika jî digote. Yani berê şerm û filan bêvan tune bû ca van van salên dawî de êdî şerm û filan bêvan. Gundê me kes heye wisa dengekî xanimek ku dizîka digot bi dawete da. Qet tu pey hayê bûyî ya jî derdorê çevrê ya ya jî. Derdorê çevrê em bibêjin. Kes tune yani ne wisa? Na. Jê nî. Na. Ê de baş e me behsa îsota me kir. Erê behsa îsota erê. Stranaka îsota heye tune nizanim. Na wela ba strana îsota tune yî. Strana îsota tomkirina wî yî. Ev êna Xwedê bela xwe bide te ev ya kî bû? Vaya kilamê. We ha me vêna navê nizanbû ev ya kî ye. Ev ya der berzanî bû. Derdora we dibêjin ne se vêna kê. Rastî. Rast belê. Ceka te kîja sirê de heye te kîja mûnê ji me re bêjin. Tu kilamê xwe bibêjin. Zat tu jî dibêjin wisa? Ha. Ew jî dibêjin. Yani mesela ez wisa bêjim. Pîlaneke we heye ku hûn bikevin vê qadê, vê sektorê em bêjin. Belê rast. Heye yani. Ben em hêvîdar in. Ji ber ku yani rêya me vebe em ê herin yani. Yani sedema îsota qene ji îsota birevin yani. Na, na ji xwe re em Îsot ji xwe re debara me yê em bibên ne îsot bijî nabe, ne erd bijî nabe. Her kes em bibên debarek wî heye. Bê xebat nabe. Em bên ji xwe dengbêjî ew bibijî zatî belî niha em bibên ji dengbêjî û ew ê êdî nan nemayî. Belê. Lazim e ku merî bixebite. Tabii helbet. Ji wê şopê yanî. Ê deka zû hat tê bêjî ji me re? Erê biraz hat bêjî. Zat dengê te jî xweş e. Me vê duetê de me bihîst dengê te. Ehmed Zat Kilam Serzu. Evîna ya te bû xê Zehat. A min bû erê. Walle te nivsandiye. Na nivsandin. Nivsandina wî ji min re hatiye nivsandin yani min nekitiye me seba min derxistiye seba min nivsandiye. Yani ser navê te nivsandine. Erê min nek min nivsandiye ji ber ku hevalekî me ew jî dengbêj ew jî hinkî dengbêj ew jî dibêje sazê tembûrê lê dixe. Ew ji min re viya nivisan gotê derxti bibê. Ewa xwe dabû min me tev derxist jî. Erê herê. Îca ev vê meseleya ya tomarkirinê yani ya berhevkirina van stranê van kilamê kevin. Erê. Te got ya apê xwe. Erê. Te wir dest pê kir. Yani li derdorê mesela bijin çevrê ji xeynê apê te. Qey we xistiye ew kê we tomar kiriye we qeyd kiriye û li dû wan diçin mesela? Na wele ez bi xwe li ser şopa apê xwe ez wer çûm em bibêjin yani kilam wî min xwest ew jî ba demek dirêj nin yani demek pir kirin em ser awa wî bûm min got ez bi apê min ez kilamê wî na derxim bira kilamê wî em bibêjin wendabûyî. Ez vana derxim em nuh ser wan xebitî. Me nuh dest pê kirî. Me nuh dest pê kirî yani bibêjin Em ê ji ku der bikolin. Erê, em ê bikolin ka li ku derkevin. Ev li gund e mesela ji ber ku gundê we 35 te gotin se 35 mal wa doran. 35 mal yani. Erê erê wê derdorê de. Heyata gund heqeten wisa tiştên kevin em bêjin yên dîrokî yên em bêjin çanda me Kurda. Em zanin mesela li Siweregê cil û bergên Kurda mesela genc wan şerwal xwe dikin. Rast. Mesela hûn li gund xwe dikin? Rast rast em xwe xwe dikin yani. Yani hûn hatin stûdya min, hûn hatin bû mêvanê min we pantol xwe. Wallah nêta me hebû min got ez ê bi şelwar ve derkevim. Disa wer ez Belkî sebra te nat be, belkî te bi şelwarê xwe te bi xwe re jî anî be. Ahmet. Wele dibin ama. Yani normalde hûn cil û bergên Kurdî ji ber ku li wê derê normal e şelwar. Yani em bibên hemû şelwer yani em li xwe dikin. Eyb e tu pantol xwe kê li wê derkê? Na tiştekî wer tune yî. Tiştek tune yî. Na. Na. Cilê xanima yên em bêjin keçika Keras xeftan em bibêjin ê gunda em bibên ê qîzê eşîra ew em bibên keras û xeftan li xwe dikin. Em bibên çefî. Kincê wan vaya yî. Xwarinê we ê taybet hene? Mesela ya jî em bêjin stranên li ser Apê te mesela qe li ser xwarinê filan bêvan nivisandiye ya jî li ser cil û berga. Na. Ya jî em bêjin ji bo rabûn û rûniştin ser daweta. Zêdetir serê dila gotiye ez bawer. Serê dila ebînî em bibêjin were yanî. Xwarinê we mesela vê şeveqê di heb sê hebê Urfalî mesela Ceylan Pınar serê kaniyê mesaj me re şandin. Maşallah şeveqê îsota dipêjin. Qawirme goştê sor da bên nav qawirme em bibên. Û taştê dixwin vêna ya û şeveq qawaltê û dikin vana. Ez bixwim yani kam bixwim ama em bên va li merkeza Ruhayê. Merkeza Ruhayê ji xwe sibê li kahwaltiyê nîro êvarê îsot ser sibirê tune bi nabe. Em bibên nanê me jî yani em bibên şîva me em bibên birincê fasulyeyî tişka patatayî em bibên vanayê yani. Yani tabii îsot ji ber ku îsotê re jî eleqedar e îsot zêdetir dikeve nava xwarinê. Rast e rast e. Îsotê wisa tûj ku devê me va agir pê dikeve. Jar jar. Zehat tu mekteb dixwînî te yan te mekteb qedan we mekteb xwan nexwan? Ez heta lîseyekiyê çûm. O qîskek derket û min dev jê berda. Em karê me cotkariyê ji ber bavê min tenê bûn birê me Ehmed çû eskeriyê. Belê. Kar jî erdê me hebû ew tenê nikanîbû bavê min. Ew wer li ser wî karî em wer li ser karê xwe mezin bûn yanê wexta me wexta me em her mektebê tune bû. Belê. Yanê ji zaroktî de em wer li ser cotkariyê li ser kar û erdê xwe avê xwe nin. Ê me yanê me bi xwe yê em li ser wî ya mektebê ez neçûm heta lîseyekiyê çûm li lîseyekiyê de min berda. Te dev jê berda. Te dil heye yan tu bixwînî disa? Dil dil Dilê te heye tu bixwînî? Dilê min na dilê min tune dilê min hebû ew dema wê çayê wê çayê hebû. Hema ez nigar ku nuka tune yî nuka li ser ka er îşê xwe min ji min re hîn xweş e ji min re. Baştir e tu ser rehettir î. Er rehet im li ser karê xwe min erdê min ew. Tu zewcandî Ahmed? Erê. Zarok hene? Sê zarê me heye. Xwedê wan bihêle inşallah. Navê wan çi kurin qîzin çend salî ne? Her sê jî kurin. Maşallah. Fayiq, Mistefa, Şevder. Şevder. Erê. Fayiq û Mistefa û Şevder. Şevder 22 rokî. Wa, hê biçûk e. Hê biçûk e, hê nehat. Xwedê bêle inşallah. Xwedê ji te razî. Ev di nav me Kurdan de tê malûm kur baş in yani kur ku nên heta ku kur were dîtinê dewam dikin mesela. Erê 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 eynî rast. Ca Xwedê inşallah em bêjin dayek heye ez bawer im dibêjin Xwedê inşallah keçekî jî bide te yani. İnşallah. İnşallah. Kur û qîzik ferq nakin de. Na wele ferq nake em bi xwe daxwaziya min yani min digot bira em bibin şîna şevder min digot bira ba qîzik bi. Ji mir da bes em bibin du kur û qîzek yani dîsa Xwedê çi dike bi xêr dike. Bi xêr dike çi bi xêr. Hahu bi dil bûna. Ê ca di rêzê de çi heye hûn ê çi ji me re bêjin we çi hazir kiriye? Em ji temaşa xwe em em Aydilo jê bibêjin. Ew jî Aydilo kilamek ew jî em bibin Erdalê Hemê. Erdalê Hemê. Erê. Ew jî ji aliyê Qerejdaxê. Ew jî aliyê Qerejdaxê yê. Ev hewaya Qerejdaxê ji ber ku heremeka heqet bölgeyeka mezin e yani. Zaf mezin e. Zaf mezin e li wê derê zozan hene. Rastî. Ne wisa? Rastî zozan. Bi çiyayên xwe jî. Bi çiyayê xwe. Çiyayê xwe jî navê. Serma xwe, bi berfa xwe em bibên meşhûr e. Yani ez li we dinêrim wallahi hema ez dixwazim we têxim dilê xwe ya wisa û delal sekinîne wisa û xweşik çê sekinîne maşallah ya. Hewaya heqeten orijînalîte ya Kurda li ser we heye. Û dê ji we razî û vîna wenda nekin ya. Ay. Deka kerem kir. Me got derî. Ay dilo, ay dilo, eman dilo. Deya dikani, nezani mekani, bêkesê mekani, li min kanî, ay ay dilê min kanî. Ez birîndarê bêkes û nezana min yadî, yadî. Ez birîndarê bêkes û xêr nediya min yadî, yadî. Ez birîndarê emir qut û xêr nediya min yadî, yadî, ay yadî li min. Derabi nizanê min rabin, derabi bêkesê min rabiz bê halim li min. Hetanî hesab mezê ji bo birîndara binalim yadê. Day felek, day felek limen, limen, limez birindarım felek. De felekani, ahir ne diye mekani felek limen. Debneydi payzeme baranana barinen Haydi barime güneşinayni yadi yadi Ez bi halim yadi limin Ez her tüm dinalim yadi limin limin Jibo be kesa yadi. Li min De felek her bibêje Ma tê ji şevê tarî re bibêje Ma tê ji çiyayê bilind re bibêje felek De rabe der bibêje bira rabe De bira xêr nediyo bê kesê me rabin yadê yadê. Beyaz çavê min rêya bê kes û xêr nedî û birîndara kir bûne. Dê gulê baranê payîzê nabînê yadê yadê ay yadê li min. Hetanî ez sax bim ez ê binalim. Ji bo bê kesa yadê. Saet xweş. Di vê navberê de gelek mesaj hatin Erkîn mesela gotiye ji saeta wan xweş be Zihat û Ahmet ra ji malbata wan re dişînim gotiye Wallahi ne ama Urfalıya teva Siverek ya teva êrîşê me kiriye ha maşallah. Gelek spas. Kalem tutan ellere. Gotiye ez wê perçeyê dixwazim bi malbatê li me temaşe dikim. Tirkî xwastiye ji me. Tenê gotiye bira strana tenê bêjin. Hinek mesajê wisa qeyd kiribû min gotibû ez ê wan bixwînim. Çi gotibû? Gotiye keko sibata bi xêr be van her du ciwanên delal Xwedê ji wan razî be dengê wan gelekî xweş e. Dilê me şewitandin bira hinek stranên hereketlî bigotine bira bêjin. Tabii herkes daxwaza wan ayrı gotine keko dewam, keko dewam heneka gotiye. Ji Kiev mesaj şandiye ji min re. Ahmet Kıran mesaj şandiye. Ji birakê me Zahid û Silav şandiye. Ahmet, Zahedîn, Mustafa, Serhat, Ahmet, Cemal, Mekan, dünya xwe de kes mesaj şande, silava şande. Herkes daxwazaka wan heye. Em ji vir bêjin heta ku îmkan destê me de hebe. Heta îmkan destê me de hebe em ji hemûya re silavê xwe dişînin. Gelek spas. Ser çavar. Em hinek wisa navberekê bidin, em hinek bîna xwe bidin çayê xwe jî em nû bikin. Li stûdyo jî di mêvanê me hene temaşevanên hêja. Ahmet Küçükbayrak û Zehat Küçükbayrak her du birayê hevdû ne ku Stranên kilamên dengbêjiyê yên ku wenda dibin na dest bi wenda jî bûne em bêjin wan derdixin wan dikolin li du şopa wan diçin. Mala we ava be Xwedê ji we razî be. Ser çavêm ser serêm re hatin. Gotineka we dawî hebe wisa bi kurtasiyê hinim û bi stranê jî em xatir bixwazin. Çê dibe? Dibe. Gotina me ji ji Necmî Demîr bikin bi alîkariya wî em hatin vira gelek spasiya xwe em ji wî diyarî dikin. Wekî di. Û hemû malbata welatê Soregê. Qeregeçî, Qeregeçî, Qereçdaxê em silavê xwe ji hemû kesan re û ji gelek küçük bayraxa re em dişînin. Ser çavê min, ser serê min. Ew kesên ku mesajê xwe şandin qusura me efû kin. Gelek mesajê we hatin. Me hemiyan dît lê dema me nema ku em behsa wan bikin. Xwedê ji we razî be jî me efû bikin. Bi stranekî, bi straneka ku ya ku Stêrka Şeva. Stêrka Şeva. Deka kerem kin. Stêrka min a şeva hîvilatî li rûyê te şewqa Erê stêrka min a şeva hîvilatî li rûyê te şewqa Sibe zû bû me li banda tu nehatî ew soza te ka Sibe zû bû me li banda tu nehatî ew soza te ka ka. Leyla qîze li paytexta vî dilê min rûnişta ca Serhedê zîze. Li paytexta vî dilê min rûnişta ca Serhedê zîze.